Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 22 meha Kanûnê ji sala 2016 roja Pêncşemê êvara Înê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê. Em vê dersa he dixwînin. Gelî birayên hêja weke ku hûn dizanin dersa me her rû me dersa Quranê dersek ji Qurana pîroz me dixwend. Îro jî me niyet kir ku em dersekê ji hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam çend heb hedîsa ji we re parve bikin. Înşallah hûn jî hûn ê guhdarî bikin. Em zêde serê we nêşin. Ev hedîsê ku îro em ê bibêjin di derheqê îxlasê de ye. Îxlas yanî bawermend wextê ku emelekî, îbadetekî, tiştekî bikin xalis lîllah ji bo riza Xwedê, ji bo wecihê Xwedê, ji bo ku Xwedê gotiye bikin em bikin. Ne ji bo yî nav û dengê dinyayê, ji bo menfîeteke dinyewî yan ji bo ku hinek pesnê me bidin, hinek behsa me bi qencî bikin ne ji ber wê yekê. Me çi kir lazim e em ji bo Xwedê bikin. Ji xwe di vê meseleyê de hedîseke meşhûr heye, Di wexta hîcreta Pêxember aleyhîsselatu weselam ku wî û eshabî xwe ji Mekkê hîcretî Medînê kirin û weke ku hûn dizanin hîcret ne wisa îşekî hesanî û rehet jî bû. Di navbera Mekkê û Medînê 500 kîlometre heye û bi payatî ji ber zulma muşrikê Mekkê Hicret kirine Medînê, çûne Medînê û dev ji warê xwe, welatê xwe, mal û milkê xwe, hemû tiştê xwe qeriyan. Ji bo ku riza Xwedê, dînê Xwedê pêk bênin, derbasî Medînê bûn. Di wê derheqê de eshabiyek jî pîrekek xwestibû, lê belê hê nîkah nekiribû, mehr nekiribû. Pîrek jê re dibêje heger tu bixwazî bi min re bizewicê, ava ez ê hicret bikim bi pêxember re ez ê herime Medînê got tu bixwazî min re bizewicê lazim e tu jî werê wir. Ev zilam jî li ser wê yekê ji bo ku pê re bizewicê hicretî Medînê kir. Îdî pêxember aleyhîsselatu wesselam ev hedîs got. Bihîst. Dibê înnemel e'malu binniyatî. Her emel bi niyeta xwe ve girêdayî ye. Kî çi emelî bike wê Xwe Teala li gorî dilê wî weke niyeta wî wê pê re emel muamele bike. Û ji her we innema lîkulli imri'in ma newa ji her şexsekî re kê çi niyet kiribe ew jê re heye. Naxwe kesê ku hicreta wî bal Xwedê û Resûlê wî ve bê, hicreta wî bal Xwedê û Resûl ve yanî wê Xwedê û Resûl hicreta wî jê qebûl bikin. Wê bigihê xêrê. Lê kesê ku hicreta wî ji bo yî dinyayê bê, ji bo menfîeteke dinyewî bê, ew ê leqay menfîeta xwe yî dinyayê werê. Ew ê ku ji bo yî pîrekekê, ji bo ku pîrekekê pê re bizewicê hicret kiribê, ew jî wê wê pîrekê nîkah bike, ew ê bigihê meqseda xwe. Naxwe kê ji bo yî çi hicret kiribê, hicreta wî ji bo wê yekê ya. Naxwe ev hedîs hedîseke wilo bi giştî ya am e. Lazim e em jî me çi kir lillah ger em ji bo Xwedê bikin, lazim em ji bo Xwedê Teala bikin, ji bo riza Xwedê em bikin ne ji bo wî nav û dengê dinyayê. Aydî di vê derheqê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam hedîseke wî ya pir bi ders û îbret heye di vê derheqê de. Ji me re behsa van ummetê beriya me ji Benû Îsraîliya Dibê van miletê beriya we sê heb ji wan birêkê de çûn. Sê heb hevalê hevdû bûn. Birêkê ve çûn hetanî li wa bû şev. Li wan bû êvar şevê berê wa da şikeftekê. Çûne şikeftekê ji bo ku şeva xwe di wê şikeftê de bibûrênin û serê sibê dîsa bidine rê û herin. Ji jora çiyê ve dibê Kevirekî mezin xindirî û hat deriyê şikeftê li ber wa girt. Şikeft di çiya de ne, di tehta de, di lata de wek xaniya ne. Xwe kirine şikeftê de û kevirekî mezin ji çiyê xindirî wiha deriyê şikeftê li ber wa girt. Feqalû va her sê hevala va her sê zilama jê re got, Muheqeq hûn ji vir nikarin xilas bibin. Xilasiya we ji vê dirê nîna. Kes nikarê we ji vî kevirî xilas bike îlla kî ku hûn gazî û hewara xwe bigihînin Xwedê bi emelekî salih ku we lîllah ji bo Xwedê kiribê. Kê ji bo Xwedê çi emelekî salih kiribê bila hewara xwe gaziya xwe bigihîne Xwedê be ya Rebî me ji bo xatirê te me filan tişt kiribû filan emelê salih kiribû ya Rebî tu bide xatirê wê tu me ji vir xilas bikî. Nehêla xwe bidinê de gelî hevala. Dibê yekî ji wan zilama rabû ser xwe û dua kir got ya Rabbî dêwbavne min e îxtiyar, pîr, kal hebûn û we kuntu la aghbiqu qablehuma ehlen we la malen beriya dêwbavê xwe heya min şîva bavê xwe û diya xwe min nedanê da, ne min, ne zarokê xwe, ne ehlê mala xwe me şîv nedixwar. Min şîv nedida ti kesî. Me şîv tehm nedikir heya ku min neda bana dê û bavê xwe. Yanî ez qasî ez di xizmeta dê û bavê xwe de bûm. Lê belê rojekê ji roja ez li çolê dereng mam, îşekî min derket, ez negiham ez bi wext werim ku ez şîva bavê xwe û diya xwe ez bidimê de. Dibê ez hatim govaya raketina. Êvarî ez dereng mam min şîva wan nedabû wa. Min şîr ji wan re dot ku ez bên bidima wan ji bo yî ku vexwin min dît gova di xew de ne. Min jî nexwest bi rastî ez wan ji xew şiyar bikim. Û min nexwest ez beriya wan ez û zarokê xwe kufletê xwe em şîvê bixwin. Di ber me de jî neçû xwarê. Dibe ez wilo sekinîm û taska şîr jî li ser destê min e û el ber serê wa sekinîma. El benda ku ji xew şiyar bibin. Heya ber melayê fecrê. Ber banga fecrê heya ku fecrê lê xist. Û zarok jî li ber lingê min zaro jî ji nêza raketina ketina xew de weke ku bê kûz kûza wa ye dengê wa ye. Ji birçîna zikê xwe girtina min şîv nedaye wa el benda dê û bavê xwe ma. Dê û bavê min heya ji ber xwe şiyar bûn, şîrê xwe vexwarin û bûye hawayî derbas bûn. Ya Rabbî heger ev vêya min ji bo wî xatirê riza te kiribê, ev xizmeta ku min ji dê û bavê xwe re kirî û ez sibê heta ji êvarî heya serê sibê ez li ber serê wa mame şiyar yanî heya ku ji ber xwe şiyar bibin û min şîva wa da da ber wa. Heger ya Rebî min ji bo wî riza te kiribana, min ji bo wî riza te kiribê, me ji vir xilas bike. Dibê bi izna Xwedê, bi îrada Xwedê kevir hinekî ji ciyê xwe labitî. Beralîkî de çû lê dîsa nikarîbûn ji şikeftê derkevin. Ev yek. Bala xwe bidinê de got em bana yekî dinê bê ê werê. De heke dê bavê wî hazir bûn wê şîvê dê û heke ne hazir be nikarin ber serê wa bisekinim heya serê sibê. Û em ê bikevine ser xwana xwe şîva xwe de û em ê li kêfa xwe mêzên û xirrêna me ya xewê û em ê bikevine xewê de. Ê ev ya heya serê sibehê Li ber serê bavê xwe û diya xwe sekiniye. Ev yek. Yê dinê ew jî gazî û hawara xwe gihande Xwedê got ya Rabbî got qîz apeke min hebû min pir jê hez dikir. Hejêkirineke zehf ecêb got zilamek hej pîrekekê bike bi çi awayî Hejêkirineka zêde zêde min hejê dikir. Ji wê pê ve ti însanekî ku ez jê hez bikim tune bû. Yanî ew însanê ku min jê hez dikir ji hemî kesî zêdetir ev qîzapa min bû. Min dawa xirabiyê li vê qîzapa xwe kir. Min xwest ku destûra min li xwe bidê ez heramiyê û guneh pê re bikim lê belê wê qebûl nekir, menع kir. Xwe neda ber heramiyê. Nehişt ez têkilî wê bibim. Qebûl nekir. Heya ku rojekê ji roja salna xelayê xela çêbû, ev qîzapa min hewceyî ber destê min bû. Hal û wextê min jî xweş bû. Ev qîzapa min hat ber deriyê min. Rabû min jî 120 zêr min danê da bi şertê ku destûra min li xwe bidê yanî ez karibim dest bavêjimê da ez heramî û guneh pêre bikim. Dibê wê qîzapa min ji neçarî yanî qebûl kir. Min kar kir ku ez dest bavêjimê da ez xirabiyê pê re bikim, dibê qîzapa min ji min re got, Îtteqîllah, ji Xwedê bitirse. Ji Xweda bitirse, ne bi heqê wê bê dest nede min. Yanî bê nîkah, bê helaliya Xwedê dest nede min. Serê ewil qebûl kir jî, lê êdî kar kir ku êdî îş rastî ya ez ê dest bavêjimê da. Ji min re got, Îtteqîllah, ji Xwedê bitirse. Ne bi heqê wê bê, ne bi helaliya Xwedê bê got dest nede min. Rabû min jî min dev jê qeriya, min destê xwe jê kişand û min pişta xwe dayê da û tevî ku min hijê jî dikir. Û wan zêrê ku min dabûnê de jî min jê nestandin. Min ew zêr jî jê re hiştin. Yanî xirabî, firseta xirabiyê hatibû ber destê min jî û min nekir. Weke min pihîna xwe lê da, min lingê xwe li wê heramiyê xist û min qebûl nekir. Piştî hişyarkirina qîzapê ha em vê jî zanin, qîzapê got ji Xwedê bitirse. Rabû ez jî mal wê dirê got ne ji tirsa hineke dinê, got ji Xwedê bitirse. Rabû ya Rebî ez ji te tirsiyam û min dev jê qeriya. Ya Rebî heger ku ev veya ev emelê salih min ji bo xalis riza wecihê te kiribe ya Rebî me ji vir xilas bike. Me ji vê şikeftê bi dalîkê me xilas bike. Divê dîsa bi îzna Xwedê ew kevir, kevirê ber deriyê şikeftê hinekî beralîkî bû, hinekî ji cihê xwe labitî, lê belê dîsa jî me nikarîbû jê derkevî. Ê sisiya me got sê heval bûn. Ev Pêxember aleyhîsselatu weselam vê meselê dibêje, ev qewimiye rast e jî. Ji van ummetê beriya me ê zemanê Ben Îsraîliya de qewimiye. Ê sisiya dibe ya Rabbî min hinek emela, îşçî, şixulker min bi heq li ba xwe şixulandibûn bi ucret. Îşê xwe, karê xwe kirin, min rabû heqdesta wan, heqê wan min da wan. Ê zilamekî tenê heqê xwe li ba min hişt negirt û çû. Heqê wî ma li ba min. Min jî min çi kir? Ev perê wî, ev malê wî, ev heqê wî min nexwar. Fesemmertu ecro min perê wî jê re şixulandin. Min perê wî jê re tîcaret û kar û îş û min şixuland heya ku malê wî zêde bû. Pir mal çêbû. Dibe piştî çend salekê, piştî wextekî ew zilam hat. Ew zilamê ku çend sal berê li ba min şixulî bû lê heqê xwe negirtibû çûbû. Ji min re got ey ebdê Xwedê ka heqê min î filan salê wextekî heqê min î li ba te bû ka heqê min bide min. Ez hatime heqê xwe dixwazim. Rabû min jî min got ev tiştê ku tu dibînê ev mal û milk û heywan û pez in, dewar in, çêlek in bê çi ne evanê tiştê ku tu dibînê hemûyê te ne. Deve, çêlek, pez, Eb, xizmetçî, şivanê va peza tiştê gotibînê hemî mal û milkê te ye. Bê ji min re got ya henekê xwe bi min neke tu henekê xwe bi min dikê. Yanî malê min li ba te heqê min li ba te neyaniqas bû. Min got na wela ez henekê xwe bi te nakim ez rastî dibêjim. Hal û mesele ev e min malê te ji te re şixuland pê da bi paz ew paz zêde bû şîrê wî, hiriya wî, mastê wî, kehrikê wî, berxikê wî min hilandin ji te re û min kire ser hev de min firot û da bi hineka bi filanê heta zêde bû ha ev tiştê ku tu dibînî hemî ê te ne. Dibê raştê de raşte hemîkî û da pêşiya xwe ajot. Û yek tişt jî ji min re nehişt. Ti tişt li ba min nehişt hemî bi xwe re birin. Ya Rabbî heger ev tiştê ku min kirî min ji bo wî riza te kiribê ya Rabbî me ji vir xilas bike. Divê êdî kevir bi timametî bi izna Xwedê kevir ji cihê xwe xwe da alîkî û derketin bi selametî meşiyan hatine nav ehlê xwe û welatê xwe. Gelî hevala xwişk û birayên hêja ji vê hedîsê bi rastî heq e yanî bi roja em li ser vê hedîsê ji xwe re tefekur bikin ku îxlas ev e. Mesela wextê ku vî însanê ewil. Ji dê û bavê xwe re ev qas xizmet kiribû. Ma ne ji bo nav û dengê dinyayê, ne ji bo menfîeteke dinyayê kiribûn. Xusû lillah ji bo Xwedê kiribû. Ma nizanîbû ku li pêşiya wan şikeftekê wê zemanek deh sal, 20 sal şûnda wê bikevine şikeftekê de û wê nikaribin jê xilas bibin. Haya wan jî ji wilo tune bû. Evî zilamî lillah ji bo Xwedê got ya Rabbî got heger min ji bo te kiribê me ji vir xilas ke. Ji xwe got ne ji bo wî bana. Ji wir xilas nebûn kevir xwe nedida alîkî bi izna Xwedê. Evê ewil ji dê û bavê xwe re ewqa xizmet kir. Bê çend sala xizmet kir belkî tiştek li dunyewî menfîetek pê ve nehat. Lê belê piştî çend salan menfîeta wê li dunyayê jî dît. Evê di dua ku xirabiyê hatibû ber destê wî karîbû wê qîzapa xwe re zinayê heramiyê bike jî dest bavê jî da û kar kir jî. Yanî dest xweyî bû dest bavê jî xwe nêzîk kir yê jî lê piştî ku qîzapa wî wî hişyar kir got îttaqillah ji Xwedê bitirsa weke ku erebeka bi dest xwe re tu firên bikê di cihê xwe de sekinî û ji tirsa Xwedê xwe de alî kî. Ev jî got ne ji bo Xwedê bana mayê xwe da bana paş. Ez ê lillah ji bo Xwedê. Ma di hedîseke dî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje heft sinifê însana hene roja qiyametê di bin saha arşê Xwedê de ne, yek ji wan jî dibê ew xortê ku qîzeke xweşik û delal û spehî dawê lê bike, wî dawetê heramiyê bike, ev zilam jî bê wela ji Xwedê ditirsin. Yan jî bi tersa wê zilam teklîfê li qîzikê bike, zilamekî xweşik û delal û spehî. Teklîfa xirabiyê li qîzekê bike ew qîz jî bê wela ji Xwedê ditirsin. Em ne helal in ji hev re, em dest nadine hev. Em heramiyê bi hev re nakin. Dibê ha vana roja qiyametê di bin saha arşê Xwedê de ne. Zilamê sisiya malê wî heqê wî nexwar. Bê çiqasî li balê şixulî bû, heqdesta wî Karî bi wilo hirênê roja ku yan jî ji binî bêwela nebiriya ez ê şo ez ê bixwim. Karî bi wilo jî bikê nekir. Yan jî jê re hirênê ro meselen bi perê îro milyarek bû. Du milyar bûn. Piştî hat bêha ji te re heyra du milyara ta, du milyara ta. Ma çima yê wî malî wî yê bidê bi pas, yê bidê bi heywanata, wê tîcaretê pê bikê, wê pê zêde bibê. Wê peyra ku gava hat xwestê be bi hemiyê te na. Ma karîbû nediyê de jî. Ma wî nizanîbû ku ev perê wî şixulandî û jê re zêde kirina. Got ma niha ji te re perê te ev e, ji xwe zanîbû heqê wî çiqas e. Evan însana ev emel lîlah ji bo Xwedê kir, hê li vê dinyayê jî Xwedê Teala menfîet da wan pê hat. Ji vê hedîsê derseke dî jî em dikarin fam bikin gelî hevala. Emelekî ku lîlah ji bo Xwedê ku me jî kiribê, gava em jî ketine tengayiyekê de, em jî dikarin bêjin ji Xwedê re, di navbera xwe Xwedê de em be ya Rabbî min ji bo wî xatirê te heger ev emel min kiribê lîlah ji bo xatirê te, ya Rabbî tu me ji vê tengayiyê, ji vê felaketê, ji vê nexweşiyê me xilas bikî. Yanî ji vê hedîsê ev jî tê fêhmîn. Belê û hê gelek ders û îbretî dî jî tê de hene. Ya dawiyê ku vî zilamî heqê emela nexwarbû. Ev bir xusûsa vanê ku emelê wan hene û li ba wan xelk dixebitin, bilxusûs xweyî erda, ê pembû, zarokê keçikê gotêne cem wa çapê, tevrikê, pembû diçinin. Yanî kî dibê bila bibê? Yanî lazim e heqê wî însanî newê xwarin. Ev patronê wî, ev xweyiyê şixul wextê ku heqê wî bi heq di wextê wî de bidiyê de ew ê kar û menfîetekê, bereketekê wê jê bibînê. Lê wexta ku heqê wî zû nediyê de, perê wî bi derengî bixê, kêmayiyê bêxê de, hîleyê têxê de ji wî însanî re, ji xweyiyê wî îşî re xêr û bereket jê nake. Ew ê îla rojekê bela xwe jê bikişêne. Belê gelê hevala dersa me ya hedîsê îro jî bila bes bê. Em zêde serê we nêşênin. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.